Daxuyanî ji bo raya giştî û rêxistinên jin re bi nava Kongra Star Kantonê Efrîn û Şehba, bajarê Efrînê yê dagirkirî ji sala 2008 vir ve rastî pênpêkirinên berfereh li jinan tê. Ji dema ku Tirkiye bajarê Efrînê dagir kiriye, di çarçoveya tewandinê şer de li gorî yasaya cezayî ya navnetewî û peymana Cunêv bi dara zorê windakirin, binçavkirin, destavêtin û daxwazên fidyayê Di dema êrîşê li ser Efrînê de hemû dikevin nava tawanên şer. Armanckirin, armanckirina xweza û mirovan û bîrînên darên zeytûnê, binpêkirin li ser jinên jinan li Efrînê hemû peymanên navnetewî yên li dijî girtiyên jin û mêr ên di nav girtîgehên faşîst û çeteyên Encûmana Navnetewî yê ku bûye bazirganiya ax û gelê xwe. Bi rêbazên herî hovana derbas dibe. Li dijî gelê Efrînê û hemû herêmên dagirkirî bi kuştin, revandin, li ber çavên cîhanê sergirtina medyayî ya ne mirovî di hundir zîndana û biryara darvakirina du jinên ku hîn malbata wan li wan digerê, hat birin. Ew 10 jinên sivîl ên ku berî çend salan hatibûn revandin, ji ber çavên hatibûn veşartin, lê roj bi roj hejmara wan zêde dibe. Armancqirkirin ji holê rakirin gelên herêmê, belavkirina teror û gendîleyê û anîna herêmê ber tehlûkê yê ku bi destê seroka DAIŞ Erdogan û malbata Barzanî bi nûnertiya Ebû Emşe û çeteyê wan. Em bang li hemû rêxistinên mava mirovan û mirovahiyê dikin ku bi lez mudaxeleye binpêkirin û tawanên li girtîgehên li herêmê dagirkirî yên ku jin, zarok, xaza û dîrokê dikin hedef, di çapaniyê de biweşînin, wan wekî sûcdarê şer û rêxistinên terorîst aşkere bikin, li gorî peymanên navnetewî ji wan hesab bê xwestin. Bimre îxanet, naş dagirkeriyê re, naş faşîzm re, jin jiyan azadî, bê serok jiyan nabe.